Dem baş, bînerên hêja bi şêwekî zindî li gel heweyne ji êk ji balaxanên Duhokê agir ber bûye qatê exîrê yê avahî ku li gorey zanyariyên destpêkê ew cihê hatiye sultan agir ber bûyê kel û pelên zêde yê li wê rê bûn agir vê keftiye bergîriya şaristanî jî dibêjtin pê zêdetir amaje bi wê yekê çin ku egerê şortê kahrebê bîtin. Ew rûdana agirberbûnê çêbûye. Ev avayê li beramber vê avayî de li qatê serî çêbûye. Tîmên Rêveberiya Bergîriya Şaristanî trombêlên wan zî gehiştîne vêrê. Rûdan hatiye kontrolkirin. Spas bo Xwedê li goreyî zanyariyan çi ziyan yên giyanî nebûyne. Rûdan tenê rûdaneka agirberbûnê ye û tîmên 120 gehiştîne vêrê, bergîriya şaristanî gehiştîne vêrê. Lê ew zanyariyên bi dest me keftî amaje bi wê yekê dikin ku agir hatiye kontrolkirin tenê dîkêl û kadî maye ku hatiye di nava avahiya de. Ji ber hindê jî wekû bergîriya şaristanî rêkarên xwe werdigirin bizanin ka Çi kes tê de mayne, nemayne, çi kes tûşî bêhntengiyan bûyne yan ne. Ji ber wê yekê jî niha ew yê karê xwe dikin. Rê wekû dezgehên ragihandinê nehatiye dan ku nêzîk bibin yan biçine cûr ve ji ber selametiya wan. Ji ber hindê jî ev e ew zanyarî ne li ser vê bûyerê. Bûyer bi xwe li qatê 34ê li belekûna serî çêbûye. Ew tiştê ku hatiye sotin jî kelûpelên zêde bûne, kursî ku mêze û ev tiştên ku zêde bûne li wê rê agir wê ketiye. Rêveberiya Bergiyê Şaristanî jî dibêjin eger herê zor heye ku bi rêja an egerê şortê karebê ev rûdane çêbûye. Niha jî tîmên 122 tîmên polîsa li vê rê ne. Vekolîna vê bûyerê dikin, dîvçûnê dikin ka Nava avayî de çi kes tûşî bêhntangî nebe ziyan kesê negeştiye. Ji ber ku avayî demeke hatiye radestkirin, beşekî ji wan hatiye îstîlamkirin ji layê welatiyan ve li gorey zanyariyan hindek kes jî tê de akincî ne lê diristayî hişta nehatiye zanîn. Ev hindek zanyarî bûn li derbarê vê rûdanê. Em dê çaverê bîn heta ku tîmên bergîriya şaristanî polîsên hewarhatinê yên 122 karê xwe encam dan û zanyariyên durist wergirîn bizanîn ka di nava avayî de çend kes nav de bûn, çi kes tûşî ziyana bûyne, tûşî bêhntengî bûyne yan ne ji ber ku hindek kesan behs li wê yekê dikir ku li vê rûdanê de çend kesek jî tûşî bêhntengiyê bûyne lê heta nika ew çende diyar nîne. Li her çawa bîtin rûdan hatiye kontrolkirin lê tenê heta nika ziyan û kartêkirina dûkêlê heye li ser avahî. Avahî hat yanî qatê heta qatê çarê û pêncê jî di bin ew yê de kadî hatiye, dûkêl hatiye. Bûye eger ku ew welatiyê di akincî di nav de tirs û dûdilî bû peyda bibîtin.